وەک کاندید بەرێ وەک سەرۆک نها ترامپ بە بەردەوامی دژی ڕێکەفتنا ناووکیە ئێرانەیە. ڕێکەفتنە ئێرانێ یەک ji خراپترین û girêbestên herê yek alî bû ku Amerîka tevlê bû. ڕێکەفتنê çalakiyên Îranê navokî bêhtir rawestandin lê hin mijarên dinên tevlî hev dernebirîn ji programa mûşekên balîstîya Tehranê ta piştgiriya wê ya bo terora navnetewî. ئەمریکا نەها دەست بە هەوڵ دەرخستنا پێشە هەمی کریارên Îranên wêrankar kiriye. Ne aliyeketine giringe ku civatê navnetewî jî heman tiştî bike. Li Kongresê hinan piştgiriya vê yekê kir. Ez bawerim ev yek ji xirabtirin rêkeftinan bû min di jiyana xwe de dîtî û Serok Trump her mafek heye bigore an ji nav bibe. Hevalbendên Amerîkayên herî nêzik banga hişdariyê dikin. Me pêwîstî bi plana karê hevbeş JCPOA heye. Ji navbirina wê dê xelat be bo serhişkên Îranê û gavek be ber bi şer de. Ev gotûbêj ji aliyê mezinên demokratên Kongresê ve dubare bû. Eger tu dîplomasiyeke lawaz bikî, tu metirsiya şerrekî nepêwîst didey pêş û ev ku tiştê serok dike. Eger em ji rêkeftinê vegerin, dê Îran jî vegere û tiştê ew bixwazin çi ye? Vegerandina hin uranyum yê pîtandiye. Ez naxwazim yek tiştê ji Îranê hatî standin lê vegere. Îran dibêje ew pêgire bi rêkeftinê bi kêmanî niha lê ev li gor hin komariyan nebese. Li gor rêkeftinê piştî borîna 15 salan her şêwazê danistandina wan çi beje dê Îran mafê berhemhênana uranyumê hebe. Alîgerên rêkeftinê nîşanê bi wê yekê didin ku Kongresê berê alav dabîn kirine ji bo cezakirina Îranê li dorkiryarên wê yên derveyî rêkeftinê. Me desthilat daye serûj bû sepandina cezayên Pêtir û li dûr şêwazê wê yê dijminahî. Li dûr çalakiyên wê li welatên din, zêdegaviyên warê mafê mirov û biryarên civata ewlekariya netewên yekgirtî ên girêdayî programa wê ya mûşekan. Serûj di desthilata me daye wî bikarbîne. Dê dema Serok Barack Obama de Amerîka wek rêkeftineke cîbecîkar ev rêkeftin îmze kir. Ne wek rêkeftineke fermiya ku nayê ji navbirin ji aliyê rêvebiriyên bê de. Li gor gelek komarî ji navbirina wê dê bikaranîneka guncawa desthilata Trump be. Lê li gor gelek demokratan ji navbirina wê dê şaşiyeke metirsîdar be.